Guhdarê Hêvî FM dem baş. Roj bi roj tekez dibî ger derfet li pêş jinê bê vekirin wê karibe gelek behremendiyan pêşkêş bike. Diyar e ku di van çar salên dawî de derfet li pêş gelek jin, zarok û kesayetiyan ku tu kesî berhem û behremendiyên wan nas nekiribûn vebû. Di bernameya Jin Dikare em ê îro berê xwe bidin bajarê Amûdê û şêwekarek jin bikin mêvanê xwe ta ku em ezmûna wê di warê şêwekariyê de nas bikin. Mêvana me îro bi navê Jiyan Dawûd e. Jiyan dem baş û silav ji te re. Berî ku em derbasî nava mijara xwe bibin em dixwazin tu xwe bi guhdarê Hêvî FM re bide naskirin. Navê min Jiyan Dêrsim Dawûd û ez ji bajarê Amûdê me. Ez resame min li vê dekê Dêrsimê me. Ji kengî ve te di xwe didît ku behremendiya te yan jî mewhîba te a şêwekarî li ba te derket, xuyanî kir? Bi rastî wexta ku ez zarok bûm tê bîra min wilo îhtîmama min gelkî bi resim hebû. Yanî adeta zaroka wilo yê bes emrê min bû 14 sal min dî yanî mewhîba min gelkî bi aliyê resim de yê. Wilo yanî min dev ji xwenda xwe diqeriya û min diresimand. Belê, li dibistanê yan jî li medreseyê te bibêjim bi madda resim te ti îhtîmamek taybet didayê îhtîmamek xas? E, belê. Te wê çaxê jî diresimand? Kî alîkarî bi te kir di vê warî de? Piştgirtiya te girt, alîkarî bi te kir? Bi rastî ewla wê bavê min gelekî alî min dikir û min dişecean ser resim bes jê û pê yanî giş mecbûrê min bû ha me alî xwe kir yanî ez bi erda rabûm dixwest me erdê min pir bin bes ji bo yanî sîviyek min çêbibe û ez jî bêm xuyankirin min va fenana ki di vê dekê de ye. Kesek ji hevalên te piştgiriya te nekirtin? Hevalê te yê keç xort? Bi rastî na wala ez tenê bûm. Tu tenê bû. Dema ku diket vî warî de, warê resim de, gelo te ti peymangehê ê şêwekariyê xwendibû yan jî a te hew behremendîk bû, hîwayetek bû? Na em hew hîwayetek bû. Te tiştek nexwend ser resim? Na min nexwendiye. Bes hîwayê ya min. Û ana jî tu yanî tu mutele'e ser. Belê ez hêdî hêdî îca te dî ez mutele'e min ser fen gişî û ser fenanîna bê çawa dirismînin yanî destpêka Fenê wan heta ana. Jiyan te ti astengî dîtin ji hêla malbata xwe her wiha ji hêla civakê dema ku tu beşdarê vî warê bû? Bi rastî ewla wê ehlê me refta vî vî meşrû'ê han dikirin. Got bi rastî yanî keçik û li Amûdê di vî mujtemeyê me de mujtemeyekî girtî yanî çênabe wek dibê eyb e eybek dikirin. Wellahî hêdî hêdî ev ev kiran kesê rewande û Hişt tedî ez berdewam bikim. Piştî wê mujtemeyê me jî rev dikirin. Ja hêdî hêdî wela yanî mecbûrê xwe me alî xwe kir û piçkî teqebûl kirin mujtemeyê me. Belê dema ku malbata te û civak ketin dijî te de û ketin wecê te de û sekinîn, nehat bala te ino dibêj ji min re ne lazim ez ê bisekinim yan jî te çi ji xwe re got? Na bilekis ez lê bêtir israr bûm yanî cureta min lê bêtir bû jî. Tu bêtir xwest tu bêtir derbasî vî warî bû weke înadeke ji te ji belkî. Jiyan gelo kesekî di warê çand û hunerê de piştgiriya te kir û alîkarî te kir? Mamosteyê me Elî Murad ew jî ji bajarê Amûdê ye. Teqrîba 35 salî wî dirismîne. Ji berî 30 salî çûbû Helebê û di van ewdaha de ew jî reviya hat vê dekê. Hat Amûdê bes ji bo vê vê ezma a sewrê. Bi rastî ê wexta ku ez zarok bûm yanî heta berî teqrîba şeş teqrîba pênc sala jî min portê tenê dirismand. Dixwest ez derbasî alemê teşkîlî bibim ez lewhata birismînim elwanê zêtî. Ez geriyam geriyam wela min ev fenanê handî min Elî Muradî bi rastî spasiya gelekî dikim ew gelekî dema me kir û alê me kir. Û hişt yanî em em derbasî alemê fen bibin. Teqrîba hema çar meh bû dora çar meha pênc meha şeş meha jî ema yanî di vî hedê han de bû aliyê me kir wela me yanî hêdî hêdî em wek ku dibêjin em dikişiyan ser derenceyek derencak û derencak aliyê me kir ji bo pê ve ku wela ez ku yanî va me derbasî alemê fen kiriye bes hêdî hêdî hûnê aliyê xwe bikin. Û bi rastî şixulê wî jî li vê dekê li vê dekê car nemaşî bû. Tu zanî yanî mujtemeyê me xaseten ê Amûdê ebeden teqebula vê tiştî nekirin. Û ana ew jî li li Kurdistanê ye. Ez spasiya wî spasiya gelekî dikim ku ku hişt yanî fiilen şêr şêr rabûn li vê dekê. Ez im û çend hevalên min din jî hene. Ew jî keçik in. Gundî em teqrîba çar keçik bûn û şeş xort bûn. Ew jî di warê resim de, di warê şêwekariyê de kar dikin ev hevalê te. Ah, belê. Bes yanî em ji xwe re nakin şixulekî resmî ha ji ber yanî alîkarî gelekî ji me re divê. Bi rastî berê berê teqrîba salekê me mersimek vekiribû. Min dewre vekirin yanî ji wek dibêjin ji heqê heqê dewrê me kiriya dikanê de teqrîba heşt meha ziman min kir û nekir hew nema min re qediya û min sekinand. Yanî ev teqrîba salek min min nerisimandî û min tiştek jî nerisimandî. Sedem çi ye? Sebeb çi ye jiyan? Alîkarî gelekî jêr divê û bi rastî yanî wek mewad mewad jêr divên mewad jî buha ne û yanî wek dibêjin ji me re naqedî jî. Rewşa aborî a iqtîsadî ya te wê bandora xwe kir ser risma te û hişt bisekine. A belê yanî ti karek min din jî tune ye ez karî malê xwe bikim yanî ez resm nesekinînim bes maalesef sekinî wela. Jiyan tu beşdarî çend pêşangeha bûyî ta vê demê? Bi rastî me teqrîba şeş heft me'red bûn yek ferdî bû ez me'redek tenê ferdî min vekiriye ew jî sala Kemal Derwêş bû bi rastî wan jî aliyê min kir ez spasiya wan gelekî dikim û di dol me em bû. Wela ededê me baş bûn bi rastî nema tê bîra min bes ededê me baş bûn ew jî bi rastî merkeza me yanî wan jî aliyê me kir û dema me kirin bi rastî ew jî gelekî me re tavên spasiya wan jî dikim û meredek muşterek ew li Hesekê me vekir ew jî em gelek fenan bûn û di dol Qamişlo me vekir. Ew jî muşterek bû, ew jî fenanê me pir bû. Yek jê berî teqrîba çar meh pênc meha bû ew ya mereda senewî bû. Ew ewel mered senewî me me çêkir ji ji bajarê kantona Cezîrê. Yek jê berî du meha bû. Me her du me li Qamişlo vekirin. Me li sala Mihemed Şêxo vekir. Bi rastî ew jî gelekî me re teabîn ew spasiya wan jî dikim spasiya we kişan jî dikim. Jiyan dikare ji min re bêje ev kesê ku te maretê tu bi wan re ketê bi şeklekî muşterek bi awakî muşterek kî bûn ev kesê yan dikare ji min re nav nav bêje navên ji evê şêwekar ê tu bi wan re beşdar bû. Ê menî ê Amûdê heval min hene Rêşan heye, Norşîn heye, Şêrîn heye, Brahîm Resûl heye. Xalê Mihemed Se'dûn heye û xalê me Ebdullah Ebdo ye, xalê min Îsmaîl jî, xalê min Mûsa ye jî evana evana jî dam me de ne û mamoste Bavê Gîvara jî bi me re ye, Ehmed Şemdîn jî heye yanî rastî nema tê bîra bes ê Amûdê pir in, ê Hesekê Erfan Hemdî heye, Kolos heye, Kolos Silêman, Ekrem Bekir jî heye, Dilxwaz Îbrahîm heye. Avanan ê tên bîra me ê Qamişlo Dildar Felemez heye, Mûsa Mûsa heye, yek ji wan Rewan jî heye ew jî keçik e. Ew jî teqrîben di emrê me de ye. Rastî lewhatê wê jî pir xweşik e. Belê, jiyan te ji min behsa navên pir mezin kirin bi rastî di vî warî de weke mamoste Mihemed Sadûn, mamoste Dildar Felemez, mamoste Erfan Hemdî, her wiha Kolos. Belê, tu weke keçikekê biçûçik, emrê te temenê te 24 sal e. Gelo te çawa ciret cem te hebû, dafe cem te hebû ku tu derbasî nava wan kesê ku temenê wan mezin û bi rastî besma wan de heye di vî warî de. Gelo te çawa tu xwe re dît yanî ceger? Bi rastî jî emir min jî yanî tu bînî hinek zarok hin mewhîbeya wan mewhîba wan gelekî mezin e yanî yanî bi xwedana xwe dadikevin yanî dikevin nav îxtiyara de. Îşê emir ne jê ye. Jiyan te çawa wekevî dixist navbêna karê xwe tu weke keçekê li malê di nava malbatê de û weke şêwekarekî di warê çand û hunerê de te çawa wekevî dixist navbêna wan? Bi rastî min karê xwe yê malê min sekinand û ez diçûm karê xwe nî fen yanî min karê xwe giş sekinand bes ji bo ku yanî ji bo ku ez karê xwe berdewam bikim ji bo ez dev ji risim neqerim yanî hezkirina min jê re dihişt dev ji her tiştî berdim. Te wekevî nedixist navbera wan de? Na. Te kîjan cûre yan jî newe ji resim bêtir bi kar tînî di tabloyê xwe de? Rastî ewla wê destpêkê de min portreyê risima min gelkî min wî min aliyê û cûhê însanê de hebû. Serê 11 salan min dirisiman. Taban ne mutewasel bû bes yanî tê de îbdaa dikir û ana serê du sala min wî min gelkî bi aliyê teşkîlî çûyî tebîrî ez gelkî diresimînim û tebîrî û tecrîd tev hev. Ez êm qey ev beşê hanê pir zehmet e piçek zanebûn jê re dibe. Gelo tu tişkî dixwîne alîkariya te dikî di vî tiştî de? Weke kitêb na yan jî bi riya înternetê re dihawilîn tu hewl didi ku tu bixwînî ser vî alî? Hêdî hêdî yanî dilam ewilî ser tune bû bes ez gelkî dem jî elwana çê hatî min. Ew jî wek yanî ku dibêjin îhsasek jê dibe. Yanî gava ku êgo êgo di re alî teşkîlî wilo bi îhsasê xwe dirisimîne. Jiyan ti kîjan beşê ji elwana bi kar tîne zeytî yan me'î yan Zeytî. Ti bêtir bi zeytî. Ha zeytî. Jiyan gelo kesek ji ev şêwekarê ê cîhanî ê alemî bandora xwe li te kir di aliyê çanda a şêwekariya a tebîrî yan jî tecrîdî a di bi kar tîne? Bi rastî ana wek ku ez tebîrê dirismînim me lewhatê ê ê Fernand Modigliani wî dî rastî min gelekî ecîban ew jî di tebîrê dirismîne û demca elwan gelkî jê hatî yanî wilo hepkî tesîra wî li min bû. Û wekî di ez ji lewhatê ê Salvador Dalî hez dikim. Yanî ez lewhatê pir diecimînim ew jî seryalî diresimînim. Gelo çi projeyê te ne, meşarîyê te ne di dema vê de? Bi rastî meşarî hemî dema vê de li vê dekê hepkî zehmet e ji ber ku yanî ne merseme heye û bi rastî mewad jî gelekî ser min zehmet in yanî yanî wek Yanî heta ku alîkarî min nebe li vê dekê ez nikarim karê xwe berdewam bikim û bi rastî alîkarî gelekî ji vê jêr divê. Mewad gelekî buha ye û giran li ser me yanî ez keçik im ez nikarim alî xwe bikim. Yanî hinek mesela alîkariya min bikin li vê dekê yanî gelekî xweş e ma yanî kes naxwaze dev ji bajarê xwe berde. Bes yanî alîkarî tune wela ez vê dekê zehmet dibînim. Em dibînin ku gelek şêwekar hene, demên wanî taybet hene ji bo dema ku tabloyê xwe dirisimînin. Dema sibahayê êvarî ye yan jî ecwan ew diqosin xas bi wan re hene wek şevreş bi hundir, şem'ak hebe. Gelo ti jî tişkî wilo heye te yan jî kîja wexta were bala te tu dirisimîne? Rastî wextek wênî mueyen tune yanî ez hesim lewheba min dike. Ew bi xwe fen îlham e. Yanî gava ku wexta ku. Wexta wê tê ne muheded e. Jiyan, em spasiya te dikin ku te ev derfet da me ku hişt em vê giftûgayê bi hev dûr bikin. Dixwaze ku nik dawî bê ji riya dengê Hêvî FM re. Bi rastî ez jî spasiya we dikim û ez spasiya dengê Hêvî FM dikim ku hişt yanî navê min bê xuyanîkirin ji mustemîîne re û ez bi talî jî ez serkeftinê ji Hêvî FM dikim. Saeta we xweş. Saet xweş ya. Belê guhdarê me, me dît ku jin dikare bibe şêwekar, her wiha beşdarî gelek pêşengeha bibe. Û behremendî tu carî temenê mirov nabe astengî ku ev behremendî derkeve ser holê. Guhdarê me em giyan dawiya xeleka xwe yê îroj bernameya Jin Dikare, ez Zoya Ebdurehman bi we re bûm, ta xelekek din hûn her şad û bextewar bin.